Navê min Kurdiya Xetîb Silêman. Ez serê Kaniyê me. Û ez di xeymê Waşûkanî de me. Û berê du dergûşê min nexweşiya sikerî çû. Nexweşiya sikerî çû. Çûm textorê Hesekê cara mehekê cara du meha Tehlîlê xwe çênedikir. Carna te sar bû dinya em neçû. Çim hîva sor a Kurdî. Û tehlîlê min digirtin û silîl didan min û yanî heta mudîrê meşfê û gişa textora yanî misade gelekî min kir û ez çûm wexta emeliyata min jî çû wed'ê xwe ji wan re got min birin meşfa xas emelî kirin. Elhamdülillah va dergûşam destê min de yê û xwedî lawikekî da min. Û saeta wan xweş bû.